Tîma Dersim Spor ku niha di gruba duyemîn ya Lîga Amatorya Herêmî de dilîze li gel derfetên bi sînordar armanc dike derkeve Lîga Siyemîn. Tîma Dersim Sporê roja yekşemê nehê cotmeha îsal dê li hemberî tîma Arabkir Spor ku ser bi parêzgeha Meletî ya Bakurê Kurdistanê ye bilîze. Ji ber vê yekê jî bi piştgiriya rêveberê teknîkî lîstikvanan dest bi rahenanan kirine. Bu hafta inşallah planlamalarımızı yaptık. Me vê hefteyê plana xwe li gor serkeftinê çêkiriye. Em ê di lîstikan de bi serkevin û sê xalên xwe werbigirin. Em ê bi piştgiriya alîgirên Dersim Sporê û welatiyên bajêr bi serkevin. Bila alîgirên me ji me piştrast bin. Beraberlik aldık. Di lîstika dawiya vê hefteyê de me wek hev puan wergirt. Lê em ê vê yekê di lîstikên din de biguherin û zêdetir puan bînin û keyfxweşiya serkeftinê li gel alîgirên xwe parve bikin. Serokê Kluba Dersim Sporê dibêje ev tîm sereke çalakiya werzîşê ye li parêzgehê û li gel hemû nebûna derfetan ji alî aborî de bi piştgiriya Dersimiyên li welatên Ewropa û yên parêzgehê karê xwe berdewamin. Dersim Sporu tabii ki bu camiada. Em naxwazin Dersim Spor ji nav biçe. Armanca me em wek tîm bigihêjin cihekî serkeftî. Ji bo vê yekê jî banga me bo wan Dersimiyên ku li derveyî Tirkiye dijîn heye. Bila piştgiriya tîma me bikin. Em dixwazin Dersim bi tîma xwe jî bi nav û deng bibe. Dersim Spor di sala 2009 de hatiye damezrandin û di sala 2015 de derketibû Lîga Sêyemîn. Lê ji ber pirsgirêkên aborî niha careke din daketiye Lîga Amatorya Herêmî.